ئیسا li bajarê xwe Nisretê tê redkirin. Markos 6. ئیسا ji wir derket û çû bajarê xwe, şagirtên wî jî li pey wî çûn. Çaxê bû roja şemiyê wî di kenîştê de dest bi hînkirinê kir û gelekên got ew bihîstin gelek şaşman û gotin: Wî mirovî, ev tişt ji ku derê anîn? Ew çi şehrezayî ye got jê re hatiye dahîn? Ew çi kerametin got bi destê wî çê dibin? Ma ev ne xêrat e? Ma ev ne kurê Meryem e û birayê Yaqûb, Yûnis, Cihûda û Şîmon e? Ma xwişkê wî ne li wir di nav me de ne? Bi wî awayî ew ji wî enirîn. Îsa jî ji wan re got pêxemberek ji bajarê xwe di nav mirovên xwe de û ji mala xwe pêve li cihê dîn nebê siyanet e. Wî li wê derê nikarîbû tu keramet bikire. Bi tenê destê xwe danî ser çend nexweşan û ew qenc kirin. Îsa ji bêbaweriya wan şaşma. Pirtûka pîroz, încîl, Silav, Rûz xwişk û birayên hêja.